Navê min Misoyê Hemedî Hesikê ye. Ez jî Siftekê me. Zanî min re nêvî min Mixtar e. Dijminê me Tirkan dijminê me ne. Miletê Kurd jî lazim e gê hev zanibe, gê hev bigire ew li Sûriyê, ew li Tirkiyê lazim e gê hev di hişyar bike yanî li ser vê întixabatan. Berê zilm li me kirê Tirkiyê em bî Efrîn niha birê çê ye û hîn jî li me dixe ye û Iraqê va mişkeleyê dîsa lê dixe ye. Her kî darê li me zêde dike. Feqî miletê Kurd lazim e hevdu zanibe ku va tişta leno Tirkan siyasetê xwe li ser Kurdan dimeşîne. Île bi î ji me ware niha întixab hene lazim e we întixabana lazim e Kurd hev zanibe jê re navêkê zanî. Î ku ji der derkeve avmarayê xwe jî lazim e nedinêkê. Esna ê ku li Tirkiyê derdixe Kurd derdixe. Ne Erdogan ji qîbelî Tirkan de û ê hizbiyetê xwe derdikeve. Ji qîbelî kurmancan derdikeve. Kurmanc bavêkê derdikeve navêkê dernakeve. Êda o li me ketî em hişar bikine vî miletî gotine em e bikine bira milet hevdi zanebe bi hevdi rabe gî bi hevdi rew bê o talî jî vaye. Ê ma ser vê o diktatorîya ke di me kurmanca dimeşînê ma tedî kesî ji ew ê ji berlemanê derxin herin ew ê bikin di hepsê kin û la zor jî elasas di dilê xwe de got ke Derkeve yanî kurmancan got ke derkeve mane întixaban dike yanî berdine û heta niha ti berdan tenê û di tehtê zilmê de va dîktatorî li me dimeşînê. Bîna zemanê ku li vir li me dimeşand hîna heft derman ew li wir li me bîtir dimeşînê yanî wê dike merî aniha îro haliyen em vê ketine ev ê tirkane û kirine hepsî û zêndanane û miletê kurd jî gî lê dinêrê ye. Gî jî lê dinêrê leno ku va çi zilmê dike ku çi li miletê kurd dike. Gerek milet întixaban bi hev de bigire. Bê em dostê kurdan in ma kişî xwe jî dike dibê em kurmancan hinekan dikuje hinekan çe dike hinekan dike hepsan dostê kurmanc çi tu dostê kurmanc in ku dostê kurmanc kurmancan wenî nake. Em bê ji hizbekî hez nake nake bes va dost li giyan dike ne mesela em bê hizbeke li kurmanca bi şekil am giyan dike. Em bê niha ji muhafiza ke dike yek were muhafiza ke niha derxistî bê ew nade illa dike bi tehtê serefê wê muhafizê bê 10 rone ku 5 rone dike here muhafiza ke dîne ku katekê çê bike. Serî Kurdan dike yê kê dike o serî Kurdan dimeşîne îşê xwe di serî Kurdan dike. Miletê xwe re em dixwazin e miletê me Kurd gişkê hevdi bigire û qîmetê hev gî zanibe wela sîwan Tirkiyê ye ku wela Sûriyê ye gî bi hevdi re bi yek be destê xwe bi yek be Binê alem çi diktatorî û çi zilmê li me dimeşînê yanî. Bes em zanibin ku nû tirko çi li me dike. Û em dostê xwe gî bi yek in û qasî ku ji me tê jî em berxwedana xwe bikin bi her karî. Zanî, otalê jî em e girîng in va miletî me yî çekirî zêndanan filanan bêvanan belkî alem dewlet hene ecnebî heye belkî em bê tiştekî ji me re çêke vano em kê wekî bê çi dike û em dibê hev bigirin hev di zanibin û em ê reîsî vaye. Ez Bozanê Mixtêr im. Yek ji rûspî eşîrê Pîjan di Kobanê. Va tevliheviyê Erdogan çê dikê ma ne bes ku hicûme dikeve erdî Bakurê Kurdistanê û sêçim ew dana dibên sêçimên întîxabat zû lê xistin berî salekî û tiştekî ne bes va tenê. Yek ji tevliheviyan di ortê mileta çê dikê di taybet di Sirûcê de. Ew ewa ew komkujiya çend riyan berê we pê bihîst ku di mabînî berêz bi xwe bi xwe de yanî di hindir welatekî de di hindir civakekê de tevlihevî çêkê wê civakê gî ji hev xînê. Ewa dixwe ew bi xwe ew ê xwe armancê xwe ku bêlê Erdogan kê diktatorî ew ya Osmanlî kevn vegêrinê, diktatoriya Osmanlî kevn vegêrinê. Yek ji ez ji dibêm ku ku ew zû lê xist întîxabat zû vir danîn wî hîdina kê taliya wî derkeve. Taliya wî dina û dinêrine perî Tirkî yanî halî aborî de Tirkî çito bîye pir paşda çîye. Hêdî hêdî talî wî derdikeve, talî dizî wî derdikeve, talî dizî malbatî wî derdikeve. Yanî ji vê jî heto bi tevliheviyan çêdike heyî Hicûma êrişa ser Efrînê kir, êrişa ser Bakurê Kurdistanê dike, tevliheviyan di hundir civakê yê Kurdan Tirkiyê de çêdike. Yanî çi ji dest were wa bike Erdogan bes ku wê kursî bernede. De car em dibêjin hênî dengî me ji miletî Kurd re. Dengî me ji miletî Kurd em dibên bira bav ne êqil hinekî bi aqilî xwe bifikirin ku Erdogan me dixapînê, we dixapînê. Dev ji meselê ku Erdogan îslam e û bi îslamê milet dixapînê. Ew ê ew ê aqilî xwe bi aqilî xwe bifikirin. Çi sewtî kurdan hê bira ji kurdan re bê, bira derva dernekevê. Bira Erdogan negê di armanca xwe. Ku Erdogan zaten ku vexwe jî wa hîn zaten berê diktatorî ew dike wa diktatoriya xwe jî temam serî kurdan jî bimeşîne serî vê herêmê jî bimeşîne. Em ji miletî kurd re dibêjin bira bav ne êqil, bira sewtê xwe bi miletî xwe din, bira ne nêne xapandin. Em ji ji berê de bi nîvî îslamê hatine xapandin ne ku em rexnî îslamê dikine, ne ku em dijî îslamê ne, na. Bes em pir caran bi meselê îslamê hatine xapandin, Bira em vê derbê nêne xapandin. Erdogan nikane me bi nêvî îslamê bixapîne. Erdogan îslamekî xar e, ne îslamekî dûrxî ye. Binê Erdogan na me gav dînî me go yenî berê. Erdogan îdina kê talî xwe derkevê min ha çiqasa li Erdogan niha çi siyasetî Tirkiyê, diplomasî Tirkiyê li kîjan dewletê xerbê dimeşe. Heta niha hîn xerbê tehdîd dike. Bi penaberan tehdîd dike. Kesek li dorê Tirkiyê ku ji Tirkiyê razî heye. Yanî em bêjin na şerê di Sûriyê de şû Sûriyê jê ne yanî jê ne Kurd jê razî ne ne Ereb jê razî ne. Rûsya ew mesleha xwe vê re hê pê re dimeşîne. Yunan, Êran tu zanî ku bi hev gên dîsa ser meselê Kurdan digine hev de. Yanî meselê diplomasî Erdogan li derva hîdina taliya xwe hat. Yanî hîdina keşif wiha. Zanî? Heto bi kê çi bike, kê bi çi hawî xwe bimeşînê. Heto va meselê êrişa ser Efrînê kir. Tevlihevî nê mileta çêdike. Tevlihevî bi xwe di Sûriyê de yanî yek jî tevliheviya di Sûriyê de çêbûye yek jî pêça Erdogan bi xwe ye. Êrişa ser Kurdan li Efrînê dike, tehdîde mesela tehdîdê dide ciyê din di Rojava di êrişa li ser Qendîlê dike. Erdogan hîdina taliya xwe kê derkeve. Ji vê jî întîxabat pêş de lê xistin. Bi hedo ku mana ku di întîxabatan de Fikra wî de ku derkeve ku ew bibe va êrişana çê dike û va tevliheviyana çê dike. Miletî Tirkî gî bi taybet miletî Kurd me berê jî got em dîsa jî dibêjin bira sewtê xwe bira sewtê xwe li boşê nerin bira sewtê xwe bi Kurdan din bira bi Erdoxên nêne xapandin.